Dem baş, em li Stenbolê li sînemaya Atlasa Beyoğlu yene. Em bi derhênerê Kurd Yunus İmgarane. û xelata fîlma Biyaniye Herî Baş ji Festîvala Fîlman a Long Island a New Yorkê wergirt. Ew sînemagerekî wanî ye û 10 salin di sektora sînemayê de kar dike. Kurtefîlma wî ye bi navê bikuje, çîrokeke mafyayê vedibêje. Çîroka anti-lehengan vedibêje. Nehemê bi derhênerê fîlmê Yunus İmgara. Li ser kurtefîlma ku wî nivîsiye û derhêneriya wî kiriye biaxivin. Yunus beriye her tiştê tu bixêr hatî. Em te pîroz dikin. Ji bo kesên ku te naz nakin. Yunus İmga kî ye? Kengê tu ketî sektora sînemayê? Spas dikim, hûn jî bi xêr hatin. Ez ev 10 sala lîstikvaniyê dikim. Pîşeya min a sereke lîstikvaniye. Îsal min cara yekem fîlma xwe nivîsî û derbasî derhêneriyê bûm. Tu li Tekirdayê hatî dinê, lê bi eslê xwe wanî yî. Erê, malbata min demekî kûçî Tekirdayê kirine. Lê ez bi eslê xwe wanî me, ji Qelqeliyê me. Niha fîlma te ya yekem, ezmûna te ya yekem a derhêneriyê ye. Çîrok çawa dest pê kir, li ku çawa te kişand, tu dixwazî çi bêjî? Di rastiyê de lîstikvanî çîrokeke ku li ser bendewarî hatiye avakirin. Ez jî 10 salin kar dikim. Piştre jî navberê didimê. Piştre dîsa lîstikvaniyê dikim. Ji ber ku ev bendewarî êdî gelekî ez wastan dibûm û min dixwest çîroka xwe jî vebêjim, ez rûniştim min çîroka xwe nivîsand. Di rastiyê de çîrokeke te ya balkêşî heye. Te karkeriya înşaatê jî kiriye. Hê jî didomînî. Ji aliyekî din ve, tu şanogerî û lîstikvaniya rêzefîlm û sînemayan dikî. Çawa te karîvan hemûyan bikî? û ji aliyekî din ve, ji înşaatê pereyên ku te qezenc kiriye, xistiye vê fîlmê. Derbarê vê de tu dixwazî çi bêjî? Şöyle, ben aslında lise terkim, liseyi dışarıdan... Ya rast, min dibistana navîn terikandiye. Min dibistana navîn ji derve qedan. Başê min li zanîngehê lîstikvanî xwend. Min xwe amade kir û ketim ezmûnan. Wê demê jî min gelek kar kirin. Min di tekstîl û înşaatê de kar kir. Niha ez di înşaatê de hostatiyê jî dikim. û ev ji min re çavkaniyeke başa dihatê peyda dike. Ji ber ku jiyan pir biha ye. Min berê jî pareyên ku qezenc dikirin her tim ji bo şanûyê xerc dikirin. Îsal êdî ji şanûyê zêdetir, min dest bi we berhînana sînemayê kir. Pareyên ku ji bo debara xwe bikim, didim aliyekê. Pareyê mayî jî ez li hunerê sarf dikim. Şimdilik böyle ilerliyor bende. Fîlma te çi vedibêje û kengê te kişandibû? Min di destpêka îsal û dawiya sala borî de kişand. Fîlm di rastiyê de du çîrokên mafyayê ne. Ez di rastiyê de qehremanên xirab ên du neteweyan vedibêjim. Kurdek heye û Tirkek jî heye. Her du jî mafya ne. Her du jî gangsterin. Mirovên pir xirabin. Mirovên ku bi rehetî mirovan dikujin û bi rehetî xirabiyê dikin. Lê nakûkiya wan ji ber ku efserekî dikujin dest pê dike. Ji ber ku min nexwast pevçûna asaya Kurd û Tirkan vebêjim. Min xwest vê yekê hinekî berfirehtir û ji perspektîveke cuda ve vebêjim. Ji ber ku ev mijar gelek caran hatiye kirin û pir xweş hatiye kirin. Lê ez ji vê perspektîfê ve vegotinan hem nakûkiyekê ji min re çê dike û hem jî ji min re balkêştir hat. Navê fîlmê niha pir tund e. Bikuj. Tu dizanî di pirtûka pîroz de dibêje, nekuje. Divê nekujî. Ma ev referansek bû û çima te navek wisa tund lê kir? Min dixwest balkêş be û eger hûn fîlmê temaşe bikin, wê di nav de pir zelal derbas bibe ku çima navê wê bikuje. Lê referansa pirtûka pîroz tune ye. Min ew li ser têgihîştinayeke xelet ava kir. Min peyva bikuje, bi taybetî ji ber wê yekê hilbijart û min ew hilbijart da ku di İngilîzî de jî rast weke kill were fêmkirin. Niha li wir karaktera Zaza heye. Dema ku em li benda axaftina Zazakî bûn, ew li cihekî kurmancî diaxive. Sedema vê hilbijartinê çi bû? Karakterê sereke tu bi xwe yî. Te bi xwe lîstikvanî jî kiriye. Derhênerî û lîstikvanî bi hevra zehmet nebû. Pir zehmet bû. Ev her yek ji wan bi serê xwe karekî mezin e. Lê min dest bi pêşketineke wiha kir. Pêşî min çîrok di hişê xwe de nivîsîn, piştre jî min cerib bandin kirin û min fîlm bi tevahî di hişê xwe de kişand û qedan. Ango piştî ku min hemû eks, goşe û plan sêwirandin, ez derketim ser setê. Her wiha ez dixwazim bi taybetî li ser axaftina karaktera Zaza bi kurmancî vegerim. Min di kurtefîlmê de pir zêde behs nekir. Lê ji ber ku ew di nav Zazayan de ji cudaxwaziyeke ku Kurd dikin, min xwest vê jî bi vî rengî nîşan bidim. Baş e, em niha werin ser festîvalê. Te di Festîvala Fîlman a Long Island a New Yorkê de xelata fîlma Biyanî ya herî baş wergirt.
Pêvajoyek çawa bû, bi axaftina xelatê jî kir. Xelata xwe jî wergirt û hatî. Ev yek hesteke çawa bû, هەستێکە هێژایە ji ber ku sektora sînemayê bi taybetî di mainstreamê de qadekê ku Amerîkayê birêve dibe. Serdana min a Amerîkayê jî pir balkêş bû. Vîzeya min di deqîqeya dawiyê de hat pejirandin û rojek piştî wê jî ez gihîştim Amerîkayê. carê yekem bû ku tu diçûyî? İlk defa Cara yekem bû ku çûm. Her tiş wisa di nava du rojan de li pey hevqewimî. Heta min nîvê kelûpelên xwe jî nebirin. Ez wisa rasterast bey ku kesekî nas bikim çûm New Yorkê. Pir xweş bû. Min gelek kesên ku bi îngilîzî nedizanîn nas kirin. Pir zêde îspanyol hene. Min fîlmên pir xweş temaşe kirin. Tu li benda vê xelatê bûyî? Di rastiyê de dema ku sê namzet hebûn ez fikirîm gelo dikarim xelatê bi dest xwe bixim yan na. Lê min nexwest ku ez pir bi hêvî bim. Piştî nîşandana fîlma min şanûyên pir xweş û rexneyên erênî hatin gotin. Ev jî pir bi qîmet bûn. Mirov di nava xwe de li bendê ye. Lê ev tiştekê gelek mirovî ye. Ji nava çend fîlman hat hilbijartin û layıqê xelatê hat dîtin? Bi taybetî nizanim ji çend fîlman re hatiye hilbijartin. Lê bi giştî 136 fîlm pêşbaziyê dikin. Nêzîkî 35 ciwan fîlmên dirêj yên mayî jî kurte fîlm bûn. Em ê li Tirkiyeyê festivalan de bibînin? Bi hêviya Xwedê me şand. Lê ka em bibînin wê çawa bibe. Di encamê de hilbijartina hunera herî baş, ji hinekan re baş, ji hinekan re jî xirab. Nihate kurtefîlma xwe yê yekem nivîsî û derhêneriya wê kir û xelat kir. Ev bi rastî motivasyoneke mezin e. Piştêveyekê wekî derhêner, plan û projeyên te çi ne? Gelo tu yê derbasê fîlmên metraj dirêj bibî? Evet, geç. Erê, ez ê derbas bibim. Lê berî wê ez dixwazim di kurtefîlmekê de hinekê din xwe pêş bixim. Niha di rojên pêş de weke meha adarê an Nîsanê ez plan dikim ku li Almanyayê kurtefîlmekê bikişînim. Ew jî wê di navbera 15-20 deqîqeyan de be. Di derbarê keseke koçber de ye. Çîrokeke wisa ye. Piştî wê jî weke salek an jî 15 mehan ez plan dikim ku li New Yorkê kurtefîlmekê bikişînim. Fîlmên te hene ku tu plan dikî bi tevahî bi Kurdî bikişînî? Di rastiyê de tune. Ji ber ku ez hinekî hunerê jî ji xwe dest pê dikim û cem min jî Kurdî bi tevahî tune ye. Kurdî, Türkî, İngilîzî an jî Tirkiya kevin. Ev hemû di nava min de weke rewşeke kozmopolit hene. Ji ber wê yekê ez dixwazim hunera xwe bi vî rengî binirxînim. Piştî wê di fîlma metraj dirêj de bi taybetî dixwazim çîroka keçeke Kurd an ciwanekî Kurd vebêjim. Lê li vir jî dîsa ez dixwazim Kurdî weke motifekê û bi awayekê ku çîrokê temam bike bikarbînim. Gelek spas dikim. Tu dixwazî tiştekî din lê zêde bikî? Gelek spas. Savî gelekî spas. Erê em bi derhênerê Kurd Yunus İmgara bûn ew bi kurtefîlma xwe. Fîlma bikuje ji Festîvala Fîlman a Long Island a New Yorkê. Xelata fîlmê biyaniyê herî baş wergirt. Dema em li sînemaya Kurdî ya li Tirkiye dinêrin. Derhênerên Kurd serkeftinên mezin bi dest dixin. Mesela belgefîlma Kazım Öz a bi navê Dûr. Ji bo lîsteya belgefîlman a bîra cîhanê ya UNESCO'yê hat pêşniyar kirin. Heta hevpeyvîneke din bimîne di nav xêr û xweşiyê da. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.